زاخۆ باژێڕێکی پڕ خێر و داهاتە بەلێ بەشێک ji hawlatiyên wê dilgiranin û dibêjin wekî PTV ji layê kertê geşt û guzarê ve kar nehatiye kirin û daxwaz dikin giringiyeka zêdetir bi evê bajêrê bihête dan çunkî cihekê geştiyarî û stratîjî ye. Helbet Zaxo şilayê geşt û guzarê ve proje yê hatin bo kirinê. Belê rêjeyeka wesanî ne ku wê valahiyê pir ketin ya kertê geşt û guzarê xwe bînitin. PTVye projeyên baştir, xizmetek baştir ji aliyê geşt û guzarê ve qibel hikûmetê ve bêdkirinê bo vî bajêrê ji ber ku bajêr xwe bajêrekî sersinûr e ji bilî ku geştiyarê navxweyî projeyên wesa bêne pêşkêşkirin li Zaxo bêne bicihînan ku geştiyarên ji derveyî Iraqê seredana Zaxo bikin bi merema geştiyariyê. Hemî tiştê girîngtir heke li Zaxo bû geştiyarî sikrekê li Zaxo çike serdekî. Heke serdekî çêkin siyahet gelek li Zaxo agî be. Berfirehtir lê û dê xelk petirê te derkê. Heke siyaheta doyke gelek xelkî ji ber sedê tê nevî. Herçend yawan mesela vîjniya doyke ne sed e jî ihtimale ama gelîkekê daynî ku avil pişt komek. Mesela heke te sedekî ser xwebîrî çêkir ihtimale sikrekê emlaq çêbû bitin mintaqê û yani geştiyar zêde qesa Zaxo bikin. Rêveberê geşt û guzara Zaxo jî dibêjît di plan da heye projeyên mezin bihêne danan û belê qeyrana darayî ya bûye rêgir. Pêş qeyran sermeda bin. Helbete Zaxo îkişon bajaraya ku bername planê hikûmeta Herêma Kurdistanê bibite bajarekê siyahî. Hekimê hindê ku ba Zaxo bajarê sersê sinûrar e. İkişon welata ku welatekî here pêşketî şilayê geşt û guzarê ve welatê Tirkiye. Tecrüba welatê Tirkiye li Herêma Kurdistanê bi taybet li qeza Zaxo dibite baştirîn dergeh bû yekê Herêma Kurdistanê bibite welatekî siyahî. Bû vê yekê jî hekimê ew qeyranê ser Herêma Kurdistanê datin, qeyranê lîv qeyranê. Ew bûn ku bûn sebeb nebtinê qeza Zaxo hemî Herêma Kurdistanê projeyên geştiyarî sistbînekê xwe bînet. Xabîrê Zaxo êkiş wan jêderên here pêze ku bi qeza Zaxo pêş bikevê. Me hezir wê çendê giriye ku hindek proje taybet danana Seddet Niqom nava xabîrî da çünkî xabîrê Zaxo li werzê havînê ew rewşa ku li biharê hey ji dest zeddet plana me daye ku ew ava bimîntin rawastayî sîma û ciwaniya xabîrê Zaxo her wisa bimîntin. Ev qezaya ya binavû deng e bi cihên bazirganî xudan rîbar û şînwar e belê hetanû ke ew dahatê li vêrê bo Kurdistanê dihête dest be înan nebûye razamendî û dilxweşiya hawlatiyên vê deverê. Merwan Yehya Şar, Pirêz, Qeza Zaxo.